Îro piştî zêdetirî heftî demjimêran Kongreya Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê bi dawî hat û navê xwe û sekreterê xwe û cêgirê wî jî guherî. Navê Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê bû, niha jî bi biryara kongir bû Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya. Silêman Oso li cihê Îbrahîm Birû sekretêr û Abdullah Ocê li cihê Hesen Salih bû cêgirê wî. Kongirê Yekîtî sekretêr û 19 endamê Komîta Siyasî û du endamê din jî weke yedek hatin hilbijartin û diyarîkirin. Kongirê Yekîtî sekretêr û cêgirê wî û 17 endamê Komîta Siyasî û du endamê din jî wek yedek hilbijart û diyarî kirin. Kongirê Yekîtî bi sîstemekî nû hat lidarxistin, ew jî sîstema jorên elektronî li ser malpera sosyal medya jorên Skypeî tê naskirin û bi navê Jora Kurdistana Sûriyê li Qamişlo û Jora Herêma Kurdistanê li Hewlêrê û Jora Tirkiyê û Jora Ewropa li Elmanya hat encamdan. Di Kongreya Yekîtî de 166 endam di riya van her çar joran re weke nûnerên deste û rêxistinên Yekîtî beşdarî kongrê bûn. Piştî gotûbêj û rûniştineke zêdetirî heftî demjimêran, dawî bi kongrê hat û Silêman Osû bi 91 dengî ji eslê 166 dengî bû sekretêr û li cihê Îbrahîm Biro rûnişt û rikberê wî Ebdulsemed Xelef Biro 72 deng bi dest ve anî û şikest. Her wiha Ebdulîlah Ocê mîna cêgirê sekretêr hat hilbijartin li cihê Hesen Saleh. Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya ji van kesan pêk tê. Îbrahîm Biro, Hesen Saleh, Marûf Mela, Fuad Elîko, Abdullah Gedo, Mirwan Îdê, Ebdulsemed Xelef Biro, Ebdulîlah Ocê, Silêman Oso ke heman demê de sekretêr e û Mihemed Mistefa, Mecdel Delî, Nefîsa Şimûnî, Nisrîn Çeto, Weysî Şêxê, Îsmaîl Reşîd, Fehed Şêx Seîd Bavê Şêrû, Nuaf Reşîd, li gorî jêderan ji nava Kongrê Rêxistina Yekîtî li Ewropa dê bi sîstema kota du endamê Komîta Siyasî ji xwe re hilbijêrin û sê endamên Komîta Navendî. Ku pêk tên ji pênc endamên Serkirdatiya Ewropa ew jî Enwer Naso û Sebrî Mîrza û Doktor Zara Salih û Mihemed Xêrbengo û Ebdurehman Gelo. Dibe ku Komîta Navendî li cihê du endama sê endamên Komîta Siyasî bide Rêxistina Ewropa ya Yekîtî. Her wisa du yedek jî hatin destnîşankirin ew jî Ferhan Mer'î yedegê yekem û Ebdulbaqî Yûsif yedegê duwem ku di heman demê de nûnerê Partiya Yekîtî bû li Silêmaniyê. Rêxistina Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya pêk tê ji rêxistinên hundir ango rêxistinên Kurdistana Sûriyê û rêxistinê Herêma Kurdistanê ku sê rêxistinê li Hewlêr û Duhok û Silêmaniyê li xwe digire û rêxistina Ewropa ew jî sê rêxistinan li xwe digire û rêxistina Yekîtî li Tirkiyê jî. Hilbijartina Silêman Osû mîna surprîzekê bû ji ber ku pêşbînî hat kirin Ebdulsemed Xelef Biro cihê Îbrahîm Biro were hilbijartin û bibe sekreterê Yekîtî. Lê endamên Kongreya Yekîtî biryara wan cuda bû û di Kongreyê 80 yê Yekîtiyê de Silêman Osû mîna sekretêr hilbijart û Abdullah Ocê wek cêgirê wî li cihê Hesen Salih diyarî kirin.